Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 20 Kanûnê 2024 în li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Gudarên hêja em ê nûçeyên nava rojê de pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Dewleta Tirk rojnamevan bombebaran kirin, Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan şehîd bûn. Nozdehê Kanûnê ango doh dema li ser erka xwe bûn, li ser riya Tişrîn Sirrînê dewleta Tirk a dagirker ew bi êrişên balafirên bê mirov qetil kirin. Her du kedkar û tekoşerên heqîqetê rojnamevan û neferên çapemeniya azad Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn ji destpêkê ve berxwedana şervanên azadî ya li bendava Tişrîn û Qereqozaxê ji gel û civaka xwe ji xwe re ji nêz ve dişopandin. Her kêliya berxwedanê, her encama berxwedanê di cîh de ji qadê radigihandin. Çi bi beşdariya li televîzyonên çapemeniya azad û radyoyan, çi li ser ajansan û çi jî di rojnameyan de. Şahîdî ji berxwedana dîrokî ya Tişrîn û Qereqozaxê re kirin. Li rex şervanan di çeperan de man. Ji Tişrînê berê xwe didan Qereqozaxê, ji wir jî dîsa berê xwe didan Tişrînê. Xwedî hewldan û kedeke bêmînak bûn. Ji bo rastî û heqîqet wan agahiyan têkildarî şer ji gelê xwe re radigihandin. Nozdehê Kanûnê saet 15 û bîstan de dema dîsa bi karê xwe yê rojnamevaniyê radibûn, li ser riya di navbera Bendava Tişrîn û bajarokê Sirrînê de bûn hedefa êrişa dagirkeriya Tirk. Artêşa Tirk a dagirker bi balafireke bê mirov û bi çek êrişî wesayîta rojnamevanan kir. Di vê êrişê de her du kedkarên çapemeniya azad Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn şehîd bûn, ajokarê wesayîtê Ezîz Hec Bozan jî birîndar bû. YRA û YRJ wê têkildarî êrişa li ser rojnamevanan daxuyaniyê bidin. Yekitiya Ragihandina Azad YRA û Yekitiya Ragihandina Jin YRJ derbarê êrişa dewleta Tirk a dagirker ku ji rojnamevanan pêk ku li dijî rojnamevanan pêk hat û du hevalên wan şehîd bûn de wê daxuyaniyê bide. Daxuyanî wê îro li pêşiya Navenda Çand û Hunerê ya Mehmet Şêxo ya li bajarê Qamişlo Saet di yanzdehan de were dayîn. YRA û YRJ bang li hemû rojnamevanan kir ku tevlî daxuyaniyê bibin. Şêniyên Reqayê nekevin xefka fîtneyan. Şêniyên Kantona Reqayê derbarê parvekirinên provokatîf ku li ser medya civakî têne belavkirin de nerazîbûna xwe anî ziman. Welatiyê bi navê Mariya Ezîz wiha dibêje, Gelê Sûriyê bi hemû pêkhate û etnîkê xwe hevgirtî ye. Bila tu kes di navbera me de fîtneyê dernexe. Edhem Selûmê ji bajarê Hezim yê kantona Reqayê jî ev tişt gotin, Di vê dawiyê de li ser medya dîjîtal hewldanên derxistina fîtneya di nava pêkhateyên gelê Sûriyê de zêde bûne. Em van hewldanan bi tundî red dikin. Em bi hezaran salan e bi hev re dijîn. Tu tu cudahî di navbera Ereb, Kurd, Suryan û Asûriyan de nîne. Selûm xîtabî gelê Sûriyê kir û got, Em di dawiyê de Sûriyeyî ne. Divê rêgeza nasnameya Sûriyeyê zimanê diyalogê be. Ebûd El Casim jî bang li gelê Sûriyê kir û got, Fîtneya li ser medya dîjîtal rawestînin. Divê em ji bo tiştên li Sûriyê rû didin hişyar bin. Em banga bang li xwedî biryaran biryaran dikin ku ji bo yekitiya gelan û xelkê birayan guncav bin. Şêniyên bajarê Amûdê destnîşan kirin ku di çarçoveya bersivdana banga Rêveberiya Xweser û piştgiriya Qesedê de ew bi erka xwe ya parastina bajêr û xweparastinê re radibin. Banka me îro seferberlikê. Banka me îro ro em miletê Amûdê. Bi pêkhatiyê xwe, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe. Em îro ro gelê Amûdê li kêleka şervanê xwe yê Qesedê û Mesedê. Îro ro dibê em xwedî li axa xwe derkevin. Îro ro roja hebûnê û tinebûnê yê. Îro şerê dewleta Tirkî dagirker ser axa Rojavayê Kurdistanê dixwaze Kurdan tine bike. Em jî soz didin, em dibêjin em li kêleka şervanên xwe ê Qesedê û Mesedê em dibêjin şer denîn. Çi bê ser milê me em ê canfîda bin ji bo Kurd û Kurdistan. Bijî Kurd û Kurdistan. Bijî Kurd û Kurdistan. Bijî Kurd û Kurdistan. Nobeta li ser sînorê Qamişloyê didome. Em ê berxwedanê silav bikin. Çalakiya nobetê ya li ser sînorê Qamişlo ya li dijî êrişên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê di roja heftan de dewam dike. Doh jî bi dehan hunermendên ji Mêrdîn, Amed, Êlih, Wan û navçeyên derdorê piştgirî dan çalakiyê. Hunermendên ku bi erebeyan û sirûda her ne pêş ketin qadê ji aliyê gel ve bi coş hatin pêşwazîkirin. Şandeya Çewlik û Xarpêtê jî pêşmalek pêşmalkên bijî berxwedana Rojava û ji şer re na li xwe kiribûn ketin qadê. Hevserokê Dem Partiya Çewligê Hüseyin Yoldaş û Hevserokê Dem Partî yê Xarpêtê Alî Yildirim axifîn û diyar kirin ku armanca êrişên li ser Rojava tunekirina destkeftiyên Kurdan e. Em ji Şêx Seîd û vir ve şer dikin, ji Seyîd Riza û heta niha li ber xwe didin. Em ê ji bo paşerojên azad her em têkoşînê bikin û berdêl çi dibe bila bibe em ê serbikevin. Li ser navê hunermendên MKM'ê Casim Başboğa jî axifî û diyar kir ku ew li dijî êrişên li ser Rojava bi hemû hêza xwe radiwestin. Parlamentera dem Partî Bêrîtan Güneş Altin jî axifî û got, Desthilatdariya ku dibêje pirsgirêka me bi Kurdan re nîne lîstikan dike. Eger rast dibêjin çima êrişî Rojava dikin? Em ê bi hemû hêza xwe li dijî êrişên dagirkeriyê rawestin û bi vê tekoşînê serketinê bi dest bixin. Bêrîtan herî dawî got ku Birêz Abdullah Ocalan jî got ku tecrîd heye. Ev jî rûyê wan yê bi maskê nîşan dide. Em ê heta dawiyê tekoşîna xwe bidomînin. Çalakiya nobetê wê sibê jî dewam bike. Kenekê cejna Êzî pîroz kir. Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê Kenekê bi daxuyaniyekê cezna cejna Êzî pîroz kir. Kenekê got ku cejna Êzî xwedî dîrokeke kevnar e û divê weke kevneşopiya xwedî derketina li bawerî û çanda Kurdistanê bê dîtin. Kenekê bal kişand ser metirsiya li dijî civaka Êzidî û got, Parastin û avakirina Şengalê wezîfeya hemû hêzên Kurdistanî ye. Ji bo Êzidiyan jî dema vegera li welêt e. Kenekê herî dawî ev bang kir, Em weke Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê bang li gelê Kurdistanê, civaka Êzidî û dostên gelê xwe dikin ku bi hev re Şengalê biparêzin û ava bikin. Divê ji bo vegera Êzdiyan ya li cîh û warên xwe bibin alîkar. YBŞ'ê cejna Êzî pîroz kir. Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Berxwedana Şengalê YBŞ'ê bi daxuyaniyeke nivîskî cejna Êzî pîroz kir. YBŞ'ê di daxuyaniya xwe de wiha dibêje, Herêm bi awayekî giştî di pêvajoyeke pir girîng û rewşeke hesas re derbas dibe. Ev rewş wê heya ku kur biçe di vê dema pêşiya me de wê çi bi xwe re bîne tam ne zelal e. Ji bo vê divê em ji her rewşeke ku biqewime re wekî hêz û civak amade bin. Ev jî berpirsyariyeke mezin ji her kesî û her alî dixwaze. Li gorî wê divê em demildest tedbîrên xwe bigirin. Weke civaka Êzdî divê em li hemberî êrişên dijmin yên şerê taybet hişyar bin û bi aqilekî selîm tevbigerin. YBŞ'ê di daxuyaniya xwe de bal kişand ser êrişên dewleta Tirk yên li ser Rojava û bal kişand ser van xalan. Tişta ku dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê li Şengalê. nikarî bike li Efrîn û Serêkaniyê kir. Bi heman zîhniyet û kiryarên di roja me ya îro de li Şehba dubare kir û dike. Ji bo wê em weke civaka Êzdî dibêjin êşa me ji Şengal heya Efrîn, Şehba û Serêkaniyê yek e. Bi vê wesîlê em cejna xelkê xwe yê koçberên van herêman jî pîroz dikin. Di dawiya daxuyaniyê de wiha hate gotin, Bi vê wesîleyê em bang li civaka xwe ya Êzdî dikin ku vê cejnê bikin wesîleya yekitî û îtîfaqa xwe ava bikin û li hev û dû xwedî derkevin. Careke din em vê cejnê li heval, gel û tevahiya dostên xwe, pêkhateyên Iraq û mirovahiyê pîroz dikin. Hamîd El Şetrî bû serokê îstixbarata Iraqê. Berdevkê hikûmeta Iraqê Basim El Ewdî bi daxuyaniyekê ragihand ku Serokwezîr Muhammed Şeya Sûdanî Hamîd El Şetrî wekî serokê nû yê îstixbaratê ya Iraqê erkdar kir. El Ewdî diyar kir ku ev biryar di çarçoveya parastina aramî û ewlehiya Iraq û sûdwergirtina ji pisporiya El Şetrî ya ewlekarî de hate dayîn. Hêjayî bibîrxistinê ye ku ji sala 2022 ve Sûdanî bi xwe karê rêveberiya îstixbarata Iraqê dikir. El Şetrî di salên dawî de xebatên Serokê Ewlekariya Niştimanî û gelek erkên din kirine. Guhdarên hêja nûçeya me yê dawî jî hunermend Devrîm Çelîk stranek nû derxistiye bi navê strana Lawo amade kiriye em bi hev re guhdarî bikin heta careke din.